Berê Tirkiyê li hilbijartineke dîrokî ye. Di van hilbijartinan de jî kilîla yekalîker vê carê di destê Kurdan de ye. HDP jî yekem hêz e ku serkêşiya zêdeyî 6 milyon dengdêran dike ku piraniya wan Kurd in. Wezê Tirkiye, rewşê Tirkiye. Nûnerê HDP'ê Hewlêrê Abî Tîke mêvanê bernameya Rûdawa Emro ya Rûdawê bû. Hevpeymaniya Millet an Cumhur çi ne? Behsa armanc û siyaseta partiya xwe kir. HDP ji bo Kiliçdaroglu bike serokkomar hewlek wisa nîne. An jî Erdogan, tenê Erdogan ji saltanatê bêxe. Em jî dixwazin pêşengiya vê pêşengiyekî bi rast, bi wek daxwazê dilê gelê xwe û bo mafê û heta parastinê mafê Kurd, hebûna mafê Kurd, perwerda zimanê Kurdî, nasnama Kurdî em li ser vê kî zêdetir berjewendiyê gelê me li kîja îtîfaqê de be, em ê li gel wê îtîfaqê. Zimanê Kurdî serbest were berdan. Eva. Serokê Partiya Kurdistanî Pakurd Îbrahîm Xelîl Baran jî di heman bernameyê de bal kişand ser rola Kurdan ya di hilbijartinan de. Ji bo Kurdan fersendekî gelek mezin derket li piştî hema tu bibêje 90 salî ya Tirkiyê cara ewilî ne piştî Kemalîzm hatî 1921 an şunda tir cara ewilî ne ku fersendekî kete dest Kurda. Kurd wek dikarin mîrê mîran diyar bikin. Li piştî. Baran her wiha rexne li helwêsta HDP'a li hember hevpeymaniyên hilbijartinê jî girtin û got, Divê destkeftên Kurdan li gor dengên wan bin. Îro nifûsa Kurdan li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê nêzî sê milyonî ye û dibêjin ku nêzî 20 milyon jî rayên Kurda hene û ev ji bo hilbijartina nû jî 6 milyon rayên ciwanan hene ku ew ê cara ewilî ne ray bidin, ji wan jî 2 milyon Kurd in. Nifûsa Kurdan û xwestinên Kurdan û tiştên ketinî dest Kurdan ne wekî hev in. Ji ber ku siyaset di vir de bi baweriya me rola xwe nelîst. Vaye rayederên HDP derketine dibêjin ku em tiştekî naxwazin. Halbûkî siyaset ji xwe xwestin e. Ji bo milet xwestin e, ji bo gel xwestin e. Berbijêrê Hevpeymaniya Millet Kemal Kiliçdaroglu biryar daye ji bo wergirtina piştevaniyê serdana HDP'ê bike. Helwêsta piraniya berpirsên HDP'ê jî ji bo Kiliçdaroglu erênî ye. Lê dengdêrên HDP'ê û Kurd jî piştî çardehî Gulanê ji wî aliyê ku piştevaniyê lê dikin, li benda bidestxistina mafên xwe yên rewa û bingehîn in. Ferdî Sak, Rûdaw.